Dahên û çalakiyên jinên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê bûne diyardeyeke berçav ku nimûneyên vî celebê berdar di berhemên hunerî, wêjeyî û helbestî de diyar dibin. Yek ji dahênerên jin li Rojavayê Kurdistanê rojnamevan, nivîskar û helbestvana Kurd Dilşa Yûsif e. Dilşa Yûsif dehê Pûşbera 1968 an li gundê Çetelê yê ser bi bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bû. Zaroktiya min wekî hemî zarokên ji rêzê nebû bi rastî. Ez karim bêjim ku ez zarokekî ji biçûkî de ez yaxî bûm, ez zû têgihiştim, zû gihiştim. Navborî gelek post wergirtine, ji wan jî Seroka Rêxistina Alîkariya Zarokên Penaber, Seroka Komîteya Jinan li Navenda Pena Kurd, Endama Navenda Pena Cîhanî û çend postên din. Di hêla hunerî de û hêla wêjeyî de min bi temenekî biçûk helbest nivîsand û min ji zimanê kurdî hez kir û min bi zimanê kurdî nivîsî. Dilşa Yûsif hejmarek ji xelatan wergirtiye. Her wiha nerîna wê di mijara xelatkirinê de heye. Meselê xelatkirina ew mirovên ku hîna li jiyanê de nin gelekî giring e. Cihê daxê ye ku li li Rojhilata Navîn bi giştî û di nav Kurda de jî ewên ku dahênanê dikin em hest bi hebûna wan nakin, qîmetê wan yanî bi rastî gelekî kêm e. Mirov hîna sax e, berhemên wî Bi rastî ke hêja be bê xelatkirinê divê ku bê xelatkirin. Navborî weke endam, nivîskar yan sernivîser û rêveber di çend rojname, kovar û radyoyan de kar kiriye, wek mînak kovarên Mîdya, Sorgul, rojnameyên Jiyana Azad û Aso. Dilşa Yûsif jî di vî warî de karî bi rêya berhemên xwe yên bi kurdî diweşînê, karî vê yekê roleke mezin di saxkirina zimanê kurdî de bike, her wiha di paristina zimanê kurdî de bike. Dilşa Yûsif wergerandinê di navbera zimanê tirkî, kurdî û erebî de dike. Pirtûkên min di navbera helbestê û herwiha wergeranê ji sê zimanan ku tirkî, erebî û kurdî bi her du zaravên soranî û kirmanciya serû a latînî. Du pirtûk li ser Enfal ji bo ku Kurdê Bakur bikaribin yan jî ên Rojavayê Kurdistanê ku bi kurmancî û latînî dixwînin bikaribin agahdar bibin ji çîroka Enfal û karesatê ku bi serê Kurd hatinin. Şarezahiya vê nivîskarê bi şêwezarên kurdî alîkarî pê re kir ku veguhestinê di navbera kurmancî ya jorîn û ya jêrîn de pêk bîne. Zanîna Dilşa bi du zaravên kurmancî û soranî karînên baş li cem Dilşa peyda kirin ku Dilşa di vî warî de jî tiştên baş bîne holê. Ji berhemên Dilşa Yûsif di navbera wergerandin û dahênê de Bakurê Dil, Ji Leylanê bo Avê, Jana Gel, Qîzên Enfal û hin berhemên din. Lê berhema yekemîn dimîne cihê şanazî û şahiyê. Zengilên hevgihînê cihekî xwe yê gelekî taybet heye li ba min wekî zarokê yekem e bo min. Dilşa Yûsif puxte û encama nerînên xwe bilind dike asteke hunerî, hozanyarî û ciwan. Êdî gotara wê ya dahênî dikeve ber nirxandina rewşenbîran. Keda vê dahênera Kurd di rexneya wêjeyî û çalakiyên mirovî û civakî de jî heye. Çalakvanek bûm di warê jinê de. Min gelek çalakî di wê derbarê de beşdarî tê de kiriye. Welat, netewe û mirov diyartirîn têgehên ku di berhemên Dilşa Yûsif de têne pelandin. Pirsên wêje, ragihandin û zimanê kurdî hin ji tewereyên ku navborî berdewam behsa wan dike. Di naveroka helbestê Dilşa Yûsif de tu welat dibînî, tu êş û azarên miletê kurd dibînî, her wiha tu wa êş û azarên jinan, rewşa jinan dibînî. Min temaşa kir li çavên te dema min dixwendin û. Xwe nîşan girtibûn li rastiyên razayî di kûraniya çavên min de. Ew hemû sîper û çeperên avakirî nebûn rêgir ku nehêlin siwarên daxwaziyên te tê perin. Ew hestên min î razayî mîna marekî di çilê zistanê de te bi tîşkên roja xwe ya buharî ku her dem nû dibe geş kir û serî li wan hilda. Te diyarên xwe berdan û dolên kûr derbas kir û meydanên dirêj qetand û Tu li kaş û berqefan rast hat ta tu gihaşt benderên min û va tu dixwaze û bê dudilî çengela keştiya xwe bavêje kûraniya hestên min.